Bi navê Xwedê mezinê dilovan dehî meha heşt 2024 devera Geverê û Şemizdîna gûlên sadê ser keviyên befrê ez û birayê Mehmûd. Em dê serhatiyekê bêjîn, bêjin hakimekî qesrek ava kir, qesreka bi dilê xwe gelek û geleka taze wî çewa viyay, mesrefeka zor lê kir û gelek law ava kir. Wextê jê xilas bûy, hakimî got bila rihspî û maqîl û pîremêr û her mirovekê aqildar û zana caba wafrê kir got bila bêne pêş qesra min berê xidenê kanê çi qusîrî li qesra min e. Êlçîf nav gund û bajêr re êxistin, mirovê ti rihspî û maqîl qesrê kom kirin, gotê dê berê xidene qesra min, kanê çi kêmasî lê ye, payaş min ve min çi kêmasî lê nehêlayne. Îna hemiya berê xidayê gotê hakimê xoşbîtullehî, eşhedû bîllah te qesreka gelek û gelek taze û lawya ava kirî, te hezar cara pîroz bît. Kesê negot çi qusîriyêt lê. Gotê kî maye yê aqilê we bibirît ew jî bêt berê xidetê. Îna êkî got pîremêrekî hey filan gundî mirovekê min nav sal ve çûye yê bi aqil e heke wî jî berê xida bayê baş bû. Îna gotê herine dîf ra bila ew jî bêt. Îna rabûn çûne dîfî pîremêrî ra ew pîremêr jî îna wêrê gotê tu zanî me bû çitûyê înay got ê. Hakimî gotê berê xwe bide qesra min ka çi kêmasî lê ye panêk hemiya got geleka lawe. Îna pîremêrî jî berê xida qesra wî û li dor zivirî û tê fikirî îna ma hate ber singê hakimî gotê ya hakimê xweş bî. Qesra te gelek û geleka lawe hindî bêjî gotê bes du qusîrî yêt lê anku du kêmasî yêt lê. Gotê xêr e çi kêmasî lê ye panê kesê ji bo aqildar û rispî û mirovê dizana Çi kêmasî tê ne înane derê. Gotê belê ya hakimê xweş bît. Qesra te ya lawe du kêmasiyêt lê. Ya êkê tu dê mirî ya duyê ev qesre jî bo te namînîtin. Tu jî dê mirî, tu jî namînî, qesr jî bo te namînît. Vêca hindî însan yê bi hukim bît, yê mezin bît, yê zengîn bît, xudan qesr û qusîr bît, dûmahî çi ye? Dûmahî kullu nefsîn zaiqetul mewt. Ne xudan dibînît, ne mal û milket mînît. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.